Li Brokselya Navdewletî bi mebesta piştevaniya bi sed hezaran ji zarokê penaberên Sûrî pêşengeheka wê neyan ya zarokên penaberên Sûriyê ji neşteciyên Tirkiye bi navê fêrbûn paşa roja me hate vekirin. Jêderna xwecehiyên Sûrî belav kirin ku li Firokxaneya Broksela paytexta Belçîkayê ya navdewletî roja duşemê pêşangehek bo giringiyê bide bernameya alîkariyên aborî bi merca fêrkirinê ku Tirkiye û hejmarek rêxistinên navdewletî pê radibin ji sih wêneyên çîrokên şeş zarokên penaberên Sûriyê yên nişteciyê Tirkiye pêk dihat ji aliyê heyva sora Tirkî ve hate vekirin. Di merasîmên vekirina pêşangehê de serokê heyva sora Tirkî Kerem Qınîq di gotarekê de daxuyanî ku zarok xelkê herî lawazin an got bêhterîn kesên ku di demên şer û pirsgirêkan de rastî zirarê tên zarokin. Vekirina pêşangehê li Firokxaneya Brokselê wê cihê guhpêdanê be û alîkarî wê ji aliyê bi hezaran kes ve rojana were pêşkêşkirin. Heman jêderan serbar kir ku pêşangeh ta heftê meha bê berdewam dike û arman ji pêşangehê ew e ku alîkariya aborî bi zarokên penaberên Sûriyê yên nişteciyê Tirkiye ku hejmara wan gihiştiya 358,611 zarokî re were kirin. Bernameya alîkariyên aborî bi merca fêrbûnê li Tirkiye hejmarek sazî û rêxistinên Tirkî, Ewropî, navdewletî piştevaniya wê dikin. Wek Wezareta Navxweyî û Malbat û Siyasetên Civakî yên Tirkî, Komîsyona Ewropayê û rêxistinana tewên yekgirtî ya zaroktiyê UNICEF. Li gorî ku hikûmeta Tirkiye beriya demekê ragihandbû, zêdetir ji 3,5 milyon penaberên Sûrî li Tirkiye niştecî ne û diriya bernameya alîkariyên aborî bi merca fêrbûnê hikûmeta Tirkiye alîkariyan bo zarokê Sûriyan dabîn dike. Alî Omar Ark.